Serkirdeyekî Kurdê Sûriyê hişyarî da derbarê kiryarên PYD û got pêşerojek reş hêviya Rojavayê Kurdistanê ye. PYD ji bo parastina Rojavayê Kurdistanê bang lê rejîma Esed dike û diyalogê bi Kurdan re jî rê dike. Nûnerekî Encûmena Niştîmaniya Kurdî li Sûriyê Enekesê di hevpeymaniya niştîmanî ya hêzên şoreşî û opozisyona Sûriyê de îro di gotarekî rojnamavanî de ragihand ku pêşeroja navçeyên Kurdî dê Rojhilatê Çemê Firatê û Kurdistana Sûriyê de gelekî tarî û nediyar e. Hevdemê ku PYD berdewam e di kiryarên xwe de derbarê miletê Kurd e. Herwiha PYD daxwaz li peydaxwazê ji rejîma Esed re dişîne. Lê çi rê nade çi cora danûstandinekî Kurdî bibe. Sekreterê Partiya Çapa Demokratî Kurdî li Sûriyê û endamê hevpeymaniya niştîmaniya Sûrî Şelal Gedo derbarê rewşa bajarê Minbicê de got. Rewşa bajarê Minbicê û Rojhilatê Çemê Firatê gelekî alûze û ew jî di encama biryara Serokê Amerîka Donald Trump ku derbarê vekişîna hêzên Amerîkî ji tevahiya Sûriyê û piştî biryarê navçeyê bi tevahiyê pêşbergeriyeka germ di navbera hêzên çekdar li navçeyê de dît. Ji bo dagirtina vê valehiya ku vekişîna hêzên Amerîka wê durist bike. Herwiha got çê li hevtê gihiştinek di navbera hemû aliyan de çê bibe jî lê rola sereke dê rola Rûsyê li Sûriyê de be. Piştî vekişîna Amerîka û dê kes nikare bê Rûsyê gavekî bavêje çi navçeyekê çi rejîm be yan jî Tirkiye be. Artêşa niştîmanî ya bi navê Artêşa Azad be jî. Derbarê rewşa Herêma Kurdistanê de jî Gedo anî ziman rewş girêdaye bi kar û kiryarên PYD û rêveberiya xweseriya tekalî û eger PYD berdewam be di kiryarên xwe de li dijî aliyên din yên Kurdî dê çarenivîs û pêşeroja Kurdistana Sûriyê reş be du metirsiyê û tariyekê de be.